Ez ji heşteyê de ez karê hunerî dixebitim. Di koma de û wekî din û koma berxwedan de û gelek kom li vê deke û nav gel û ew. Bawer bik bi seda stranê Nemir Erdewan Zaxolî, Nemir Eyaz Yusuf, Tehsîn Taha, Nesrîn Şerwan, Elî Merdan, Resûl Gerdî, Hesen Zîrek, Şemal Saîb, Gulbahar, Mihemed Arifê Cizîrî, Hesenê Cizîrî, Brahîm Hesen, Îsa Berwarî û bi seda ê wek wan Şakiro, Miradê Kinê, Rifetê Darî, Silo Koro bi seda stranê wan hatine gotin li xwe dananîne gideynin Ev stran min ji vir girtiye. Filan keso ye. Bêjin ev hunermendî Ana mamoste Gilal. Ez em bêjin helbestik mamoste ye. Ez navê nizanim ez karim pirs bikim. Ez karim pirs bikim. Lê ev dizanin yanî dema nimûne ez bêjim xezal xezal tê gotin. Her kes dizane xezal Arif Cizîrî. Lê dema el bin wê deynim ji folklora Kurdî mexabin. Ez karim deynim bi rengekî ez navî ez deynim jêder Mihemed Arifê Cezîrî. Belkî hinkî din jî gotibin. Mexabin ew gotin jî tune yî. Bi seda stranê Nemir Erdewan Zaxolî dema di şoreşa rehmetiyê Berzanî di stranê şoreşgeriyî çêkirin, welatparêzî çêkirin. Gelek hunermenda hat wisa rahiştênê li gor fikra xwe û îdeolojiya xwe du gotin tê guhertin kirin ji bo xwe û stran bêyîk bêjin Ev mirovek hilqasî teebî, hilqasî li serê çiya mayî şer kiriyê, hilqasî westiyayî di şeva de ta ev stran çêkirine. Hela gotin ê kêne belkî ez jî nizanim û ê gotî jî nizane. Lê ez karim deynim. Vî kesê hanê berî min stra ye. Ez karim deynim jêder Nemir Erdewan Zaxolî ya Tehsîn Taha ya Arifê Cizîrî ya êde. Mexabin ev tişta ya li cem me tune.